Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz, em îro çûne bajarê Sêrtê, navça Xisxêrê, gundê Êl Kentê. Tanişta wê jî Herekûla Mîr e û milê me yê rastê jî Çirav e. Îro çend gotin û nêrînên miletiyê me yên gundê Êl Kentê em ê bistînî û bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be û kerem kin em hev re nêva gund bigerên mêvanên hêja û delal. Bro navê te xwêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Abdullah Tufan. Bro Abdullah tu ve çend sal e gundê Êlkentê de tu ji me re behsa gundê Êlkentê bikî. Niho îsal ez 2012 a ez û kurxaletiyê xwe û xalê xwe Abdulhemd çar pênc zelam hatin me gund ava kir lê zivistanê em di du man. Em du zelam man. Gundî yên dî yên me re hatî hemî çûn bajara çûn Edenê. 2012 meha tesadufen yanî yekê gulanê em hatin. Roja kedkarê cihanê. Roja serê gulanê wê rojê em hatin hatin êrken. Yanî demekî tesaduf hin tişt jî li hevdû têne. Daxwaziya me jî ya kedkara ye. Kedkarên Cihanê çimkî fikir û romanê me jî li ser wê jiyanê ye. Em hatîme gundê xwe ava kir. Me ji xwe de ji xwe re heywan berhev kir. Ev jî zanî ev fisteq in baxçê min ê fisteq e. Min di baxçeyê fisteqa danîne. Gunda 2013 min danîne. Îsal heşt e, sala heştê ye. Dorê wê tu dikarî bidî nîşan jî ev qo mezin bîne. Lê belê zêde me baxim lê nekiriye. Yanî em lê xwedî derneketine. Çimkî ez jî zelamî tinê me. Zarokê me li Edenê mane. Salê du cara sê cara em binê wa cuhd dikin. Aşiya wa ez xwe çêdikim. Jiyana me ya heywen e ya tarimê ye ya ev e yanî em bêjin çawa jiyanik ya mirovatî me em dixwazin hebe em jî wek her însanê li dunê çawa jiyan dike em jî dixwazî wî rengî serbest û azad jiyana xwe berdewam bikin her wek her miletî wek her însanî daxwaziya me jî heçiyê me birêne guhdar bike. Silam û hurmetê me ji we re hene. Her kesî re yê fikir û romanê me de em silama li wan dikîn. Silav û rêz û serkeftin ji we re. Tu gelê sax bî bawer bike heçî me Edene wa de temaşe bike yê bijî xwezî em jî çûbîyane birayê xwe Êlkentê em wî gundê Êlkentê de bîya me jiyan bike em ne va xerîbî û metropolên bajarên cida bîya pêtir hisret û Yo memleket heye jî herdem dilê me hemîşka do. Ya her her milet, her mirovên dinyayê bi axa xwe ve girêdayî ne. Tu sax bî, em spasê te dikê, tu bînî xêr û xweşî do, tu gelê sax bî bira. Em girêdayê axa xwe ne, em dixwazî miletê me yê Kurd jî tevayî xwedî li vê axê derkeve, vegerhên. Çimkî ax û welat Heger mûl ser bifikire wextê bimêne pêxweyî însan tê de tune be demek ne ya mû e. Kî tê de be ya wî ye. Silav û rêz. Xwişka min navê te bi xêr? Medîne. Xwişka Medîne tu çawa nî? Tu baş î şila? Razî be hema hûn baş bin îşala. Tu ji kî va hûrî gundê Êlkentê? Em ji Mêrsînê hatin. Ve çend sal e hûn Mêrsînê? Xwedê ve sih, sih û pênc jî te hete dî gund xerabîn em çûn. Belê. Ê vêca niho cayê dî gund xweş bî me got ka em biçin cayê dî em me jî konteyner çêkir. Belê. Hêdî hêdî. Em ê vêca hêdî hêdî Tê gund xwe cayê dî xwe ser welatê xwe ser bajarê xwe cayê dî. Dîsa çi bi cih axa min xweştir e. Rast e. Ey Xwedê. Yanî ve sih û pênc sal e hûn Mêrsînê. 35 sala te dê gund xerabîn em çûn te dê em xwe mala babê min xwe ve 50 sala em wê dê. Te dê em wê dê Xwedê dar em wê dê mezin bî. Te dê mala zalamê min li vê dê bî xezûrê me apê min te dê hemî li vê dê bî. Ê gund xerabî göç kirin cayê dî te dê niho dîsa em hatin ve. Ê tu xêr û silamet ser çava ji bajarê Mêrsînê tu hatî gundê Êlkentê tu binya here kolê bawer bike xwezaya vê dê xweşiya vê dê rehetiya vê dê tu dewa nîne. Na welleh xweş e hewayê vê dê ava vê dê ê te dî çi bijî milatê min ye çi bijî axa min ye çi bijî welatê min ye tiştî her tiştî xweştir e. Ê mesela zarokê me wê dê hemî mezin bîn der bîn ema te dî çi bijî dîsa Axa min axa min xweş. Tu der nabe memleket min. Na wallah. Hava îro ez hatim ez çûm min çay vexwar ez jê diçim mala xwe niho rast bikim. Xweda hez dike hînê ben çawa min jî vexwin. Îşila xwişka Medîne yê çiqo miletê me ê kentê û yên Botanê koçber bî çûn xerîbî û metropola Adana, Mêrsînê, Antalya hemî bên axa xwe, ser gundê xwe, ser memleketê xwe, warên bab û kalê xwe. Îşallah îşallah me jî divê welê be. Ey Xwedê. Û hûn jî ser çava xêr silamet hatî. Înşallah hûn jî ser çava hatin ez jî memnûn bîm. Min tu dîtî. Hece min tu taqîb dikir ay wela hece xweş e. Spasî hecî Çava. Dişta razî be xatirê he. Dayika min navê te bi xêr? Gulê ye. Dayika Gulê wey Gulbixwîngê binya here kûla mîra yê holî vêdê tu her hevî dayika Gulê. Xwedê berê te îman silomet be hemû bes e dilê her hebînî. Rast e dayika min ka tu çawa nî tu baş î halê te çi ye? Rihê te û zarokên te û hazira sax be em baş î em li ber rehma Xwedê şikir ji Xwedê re Xwedê gelî keyfa me bi rehma Xwedê xweş e bê wê me Xwedê çi bîne serê min xweş e. Rast e dayê Pîşiya niho te vê gundê Êlkentê de dema tu ciwan te çi kar dikira, tu kî ça kî zûzanê, tu ji me re behsa berê bikî. Berê em li çayê zûzanê me yê Ervazî re Xerekûla Mîra. Navê wa zûzana kî jî bî? Yek pişta gêr bî. Belê. Yek warê serê dêrî bî. Ha doyê? Hemî li Herekolê ne zaten. Belê belê hemî li Herekolê ne. Heta bêrmko axê yo me bî. Heta kêlo lovîno yo me bî. Bêrmko bêrmo berê girî yo me bî. Lê vêca kûçelot hatin tê do ser xwe topû kirine û guh gorsanê kûçel. Em mayî pê mane vê Herekolo jêrî. Belê doyê. Vêca berê heve wê de çawa jiyan dikira tu ber. Berê jiyana me. Me pa em çoy bêriya xwe keriyên me hebîn, pezê me bûj bî, me li dûh da, me tonî, me li kira most, me li kira dew, me li kira panîr, me li kira nîvişî, ahengirê nîvişî me hiltonî û xwendî. Qur'ana te xwendî herekûla me gelî têr nîvişî bî. Vêca em welê tê do bî, em ê behtoyîn, vêca me ê ji lez û bez û nonê xwe bipehto û em ê coy dî bi çoy donê êvorî bêrî, di don bî. Donê sipî me orî lûto donê êvorî orî. Qur'ana te xwend. Şivonên berber pêz bîn û me şora nanê li bir û me pêxwarin li bir û me xwarin li bir û hîş û korê me ew bî. Yanî xwezga wa rojên berê. Ey wela heft xwezikên hingê bi li hingê em mirî bîyo em nekobîyo vî zemanê. Ev zemanê hen ne xweş e. Belê rast e dayê. Tu niho çawa jiyan dikî, tu niho çi Tu her dem gund de ne we tu her dem pê tu tu derava neçûyî yanî. Nola xwe de çawa ez Eyntabê hatime ew Tu çend sal e mayî Eyntabê? Ez nizam. Şêx Nîsem çend sal e mayî tê de do? Bîra te nayê. Vê de xweştir e an Eyntavê? Walla here xweştir e bêwe. Ne ji xwe vê de xweştir e. Şam şekir e lê weltan şîrîntir e. Rast e. Navê te bi xêr mama tu Elî. Birê Elî tu ji kî malbatê ê kentoyî vî gundê tu ji me re bidî naskirin malbata heve navê kî ji Xwedê malbata me el gotin me Heska. Belê. Em bavkî xurt bî. Belê. Tu niho jî xurtî maşallah çapê te destê te de tu vada paqij dikî tu fistiq çandine te rez çandine te fasulye çandine ne we? Xwedê Ji heft salî min karî ku tek kulav hildigirte şivan bîm. Min tişt miştê hûlê nake illehe şivan bîm. Heta gavî vî ya şêhe em xirabî çûy bajarên Metropolê. Xwedê em çûyî çûpê min 16 sala ya taxê min bî kursî em bekçî bîm. Pê sîgorte û pê de. Xwedê dîsa em rabî hema me got wetan şîrîn e em dîsa zivirî hatî. Em hatî çi kul û halî me ji xwe re ku xatin xaniya çêkirin û wekî bela xwe ji me vekin baş e. Ser xêrê be hûn ser çav hatî baş e hûn hatî hûn bawer bike me gund hûlî hûn dîtî em gelek pêtir ji hewe pêtir keyfa me hatiye. Rebbil alemîn hewe ser bêxî înşellah. Pîşiyan hû hewe çi kar dikir pîşiyan hû dema tu şivan. Şivan bî û em çayê here kûlê û em li ber paz bî û me paz li da bêrî û şîr tanîn û xiran kiran li kiran panîr û û li kiran rûn û Xwedê sebî dîsa li dewara siwar bîn tehtin wey xêl. Xwedê keyfa me yê rinde bî. Xwezga hingê ne xwe ne. Walla xwezga hingê Xwedê em çûy bajarê Metapolê em ser zêra ra rasta jî dem em ratisayî. Xwedê dîsa me hera xewna xwe li dîta. Me dema neke dîsa em kewkê hir bî. Xwedê dîsa em ketî rê hatî hir ve. Avî yaşê heda jî. Çend miletê me yên çûyîn xerîbî û metropola tu cara tu kesê xewn û xeyalî yê xwe wa ciha nedîtiye illeh memleket dibînin yanî. Hingî me serê xwe datanî me dê ema serê vî kuçê he. Ey wellahî. Ema li ber pas, ema pêzil dîbêrî, ti ca me wê dê xewna xwe nedîtiye. Vê ca bi Xwedê heta mirinê xweşa me here diçe. Qeya xwe me hatiye here. Hema Rebbil Alemîn kêmahiya xelqê me neke. Xwedê fersed û quwetê diwa. Sagiya me ji we re heye. Tu sax bî. Vê ca tişt me re gundî û cîrana got, got berê Xalê Elî Dema herekura mîra digera ber hezar miha, ber hezar peza stran digotan. Bi carek pirtoyî tu ji me re stran yê bijî bijî hema te çi gotî me qebîle. Derî haval mû gençlixiyê hemî tiştî zane. Îşte hema ya berê hatî hema îro tu ji xwe bixe 15 salî û yekî hema tu çi bijî me qebîle. Kerem ke. Ax de lê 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 Ax de fetê tu nekinîne bilindî ji qameta xwe da temamî Singo berî bedene te mêrg û çîmen û ave. Ax de fetê heft birayê me ne swarê ez pozî nabê li ser sing û berî bedenê min û te peyar bêx Ti caro ti zemane devê min êş qirika te zer û zelal venabê Ax de dinyayê dinyayê dinyayê. Ha hî hî. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Remezan. Birê Remezan tu çawa nî, tu baş î? Baş e hemdê Xwedê. Xwedê kêmaya xwe li hewe neke. Baş e. Ve çend sal e tu vî gundê Êlkentê de jiyan dikî? Ev gund he çend cara xirab bûye, çend cara ava bûye? Tu ji me re behsa gund bikî, em gelek keyfxweş î, kerem ke. Be qasê li fikra min de sê neqila em xirabî ne. Belê. Lê belê gund neqil ke îcar pê paşî bî. Em sê neqila xirabî ne. Belê. Û em cayî de li gund zivirî nebe. Em hatine gund. Wextê berê xelo bî. Belê mama. Wextê dewra ma Ataturk û Osman de. Belê. Bî kirin xelo. Îca em Ev guhêrza erdê nîne. Bîro te tê yanî emrê te bîye çend? Bîro min nîzîkî sedê. Maşallah. Xwedê Teala hê emrê dirêjtir û zîdetir bide te. Wellahî gelge welê. Welê gelge. Çon guhêz danîn. Pehton non tune bî. Belê. Non tune bî mastê xiston ser. Û toza têrxwêl kirin em ketoy ser kevçika mal xora. Bica niho xweştir e an hingê xweştir e? Wella ez çi bêjim te. Xwedê û pêxember û Resûlullah hingê xweştir bî. Hingê xweştir bî. Ey wella. Yani xwezga jiyana hingê ne xwezga xweşiya niho. Birçîn bî jî. Belê. Niho pere û ax û nan û der rexme awayî vê xwe hene. Belê. Em birçîn bî kula me zikê me bî. Me ji zikê xwe zêdetir hoş tu tiştî tu nebî. Belê. Em belku do zikê me têr bi bes e. Mica nuhu pere zehf e. Ci em tozî bî. Em xoz bî. Welleh ez xoz çûme bar pês. Tu nebî. Mica nuhu tu çiqo bêjî heye. Xwedê Teala we kerem kiriye Mû nizo çi jê bike. Bê piştî wê ser dilê mû nexweş e. Dilê mû ne rehet e. Rast e tu sax bî, tu her hebî, me wextê te Gulîstan birayê Remezan, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî be. Sax bî spas. Xwedê emrî sala bide te înşellah. Merhaba tu çawan î? Wala tu sax bî ez qurbana te bim. Estağfirullah. Tu kerê bûzê hûrî kî bo biçî Xwedê quwetê bide te û kerê bûz her diko. Destim destim pişkêşê ye. Ev ha xoniyê min e. Belê. A derkuga henê hewlê tehta. Belê. Li wê dê way pişî raza min ya te ji xwe re çêkim. Tê nî got çêkî. Nî got. Way Xwedê bereketê bide. Tê çi biçînî razê xwe de? Xoxo, mişmişga, tirî. Tirî hatî biçînî zêde naçînî. Tu birê xwe bidî qemerê heçî gundî û cîran û temaşevanên êlken di çûyîn xerîbî û metropola te nas bikin. Ê wallah metropol ava va pênc salê min temam bî. Naye. Tu kî bajarê bî? Xwe del Edenê bî bro xwe. Em Edenê bî. Te wê de çi kar dikira? Te çi îş dikira? Me çil kira. Me hemalî kira. Me çil kira xwe de. Dawa Ez çûma fabrîqa wallah me wallahi ez kir nehatim. Naye. Nala xwe dem kir welê nehatî. Me nekarî em em ketî fabrîqa da û em şixulî jî ez wê qurta me jî çêkir. Lê min nekarî. Xwedê saet ya kerê bûs tu nodî sed salê metro Wala Xwedê. Bice te çi û çi baxçê xwe de çandiye? Baxçê bi Xwedê baxçê min ew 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 xoniyê min ev e. Belê belê. Û berdot mêw çandine me zanî rast ya ra ya rast. Belê. Dorin gûzin. Ve çend sale tu hatî gund? Ev pênc salê min temam bûye. Pênc salê te hatî. İşte pênc sala di sê meh borî. Wey dê pazê te heye? Xwedê min paz peyda kir sala ewil min neka xwe yek. Ne weye. Wellahî billahî em Edenê bî. Xoniyê me jî hebî. Zarokê me jî zarokê me ji rex me çûn. Babo min got Xwedê gundî hin hatin di sê mal. Min got Xwedê ez jî biçim. Ez ê dewrimgê bikim. An hat ama ji xwe re piçê xanî çêkiriye û em tê de min sala ew ji xwe re pas kirî min nekam xwe. Tu biharê çî here kulê? Ay wellahî bilehî ez diçim. Kula hil ez xwe hil ay. Hema bije ez çi nehewce tu sond bixwî em ji xwe bawer dikî tu diçî. Ji xwe tamam. Yani pêwîst nake tu sond bixwî hema bije ez çi xilas bi tu kerê boz diçî. Ay wellahî alê swar dibû ya. Kerê boz helizê dixwe nefelê dixwe ne waya. Ay wellahî nefelê û helizê hemî tiştî dixwe beylê ne babu dilê wî naştê ew tiştê welê hebû. Wellahî kerê te speh ye maşallah. Ne zayıf cê jî dimê zayıf ez ker. Ti sax bî. Min qey hêstir e ev. No lo xwedê ne işte ke. Ev keçikên hêstir e vêca keçikûya min nizaniya kere. No xwedê pê mane kere. Ya be xulama. Ka ez çi dî seni. Min got belkî hêstir bi te cene de holî ji nêvza keçikû bûye tu zanî. Heca hûlê qemere tê re min tiştî hûlê tê re min tişta bîra min ew jî bîra min diçe wala xwe. Xwedê psikolojîka te me tev li hev kir. Wa haya xwedê eynî welê. La la. Tu sax bî xatirê te, tu min xêr û xweşî da. Tu sax bî, hûn sax bîn ser serê mal. Dayê navê te bixêr? Navê min Nûrê ye. Dayika Nûrê tu çawan î? Tu baş î inşallah? Te sax bîn ser sera ser çehva hatin. Hûn çi dikin hûn baş î inşallah? Tu sax bî dayika Nûrê, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Di şeva razî bî inşallah. Dayika Nûrê vê gundê Êlkentê de ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî, tu ji eslê xwe vê gundê an tu ji gundê dî hatiyî vê de dayika min? Eslê xwe Kevzinî me. Dadî em ho ez jî wîco êkendî me venî nîzingê hemû nîzingê 50 sala ve hemû 40 sala em ê zewicî ne. Em jî venî ve neh sala em jî hatî hire. Hûn ji kî dê hatî dayê? Em ji Edenê hatine. Em jî dadî heywan em îşê heywanika Mêrsînê dikir û em jî me nekarî em îşê hemayê bikî. Em jî hatî vir û em jî îşê heywanê dikî. Em jî nav pazê xwe dane. Em çî bêyê. Em şîr û panîrê xwe difiroşî. Cihê me gelî xweş e. Xwedê ava bike êken. Me jî divê gelî wila me divê gelî milatê me bêye gundê xwe ava bike. Erdê wê gundê me xweş tinûne. Em çi çêkî em mecbûr î. Zarokên me hûr in. Em nikarî îşê şehra bikî. Bi cev nîgo Xwedê de ev her me dîtiye bihora berxê Xwedê didin ev bi cev pahîzê Xwedê. Payîza jî Xwedê didin pêmane zivistanê Xwedê didin. Ev ê cev yo ev yo hefteke Xwedê dayî. Silame ev ê cev ji îro pê ve biharê ve pazê me pêmane hatiye baran baza yê payîzê Xwedê bide baza zivistanê Xwedê dide. Ê welê ye em ê ev ê dî xwe gêçirmîş dikî zivistana me xwe pir xweş e havîna me jî pir xweş e. Barke vê de gelê xweş e. Bexçe. Gelê xweş e. Yani vê de gelê gelê ji Adana Mêrsînê xweş e. Tu rehetê jî zozanên Herekolê pişte ne. Ka Mêrsînê çi heye ne we? Em di çi em çi wayê niwalê. Em ser wê kehniyê rûtinî maşla ji Xwedê re ava cemidî. Em du meha du meh û nîv em dimînî ser zozanên xwe. Em vê ca hînûka zivirî têne ser ava xwe û zivirî pazê xwe ewîdiya xwe dikî. Heywanê me hînûka çêre namêne em zivirî têne. Gelê xweş e maşa Xwedê ava bike te çi bivê heye. Tu gelê sax bî, tu binî xêr û xweşî de xwişka Nûrê û xatirê te. Xêr û silame her zeman hinî hebin, dest û tiliyên hewe sax bin, pê bela pê tifaq bin înşallah. Xêr û silame ser serê min ser çavê min. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Me Hecî Mihemed. Birê Hecî Mihemed tu çawan î, tu baş î? Razî bi rehmet dê bo bin hemîn ser çehva hatin xêr û silamet. Halê te, rewşa te çawan e? Baş e, wa dibûre. Te dît ji hesreta axa memleketê xwe. Belê. Em 85 de bêşincayê em ji vî gundî derketine. Sala 1985. 85. Sala 1985 em ji gund derketine. Sala 1993 gund heva xirabiye. Hingê gund bû ji bi neh salan pêşewa çûne. Ji hesreta vê axa henê evenê şeş sal e ez ji bûna axa kal û bavê xwe mala xwe dihêlim bajara ez biharê meha adarê têm heta dikeve meha çiriyê. Meha çiriyê ez niko diçime. Te îş û xebatê jî heywan xweyî nakim. Yalaniz sadece seb axa bav û kolê xwe ez tême. Ez axa bav û kolê xwe winda nekim. Vêca qewîtiya min li miletê me yê Kurd heye, heçî însanê bikare mimkûnê wî hebe bila bizivire ser axa xwe. Yanî zelamî be jî bê çadirkê jî vede, bila bê li ser zeviya xwe, ez ê bêjim li ser dehlka xwe, ez ê bêjim milê gundê xwe de bila hema axa xwe birêne bes ev zilm û zorî li vê axê bibe. Rast e. Vêca heta em nezivirî ser axa xwe, ax ne ya me ye. Çend sal e ez sih û heft sal e, sih û şeş sal e me me bajara de li ve şeş sal e hatîm here nîko ez zanim hatime derkê ez ji xwe re rûniştime rehet. Nîko bêhna te fireh bûye. Bêhna min fireh bûye ez tek baş nebim jî heşk û cibata min here heyî. Rast e. Hew qas bêhna min here fireh e. Pekî dema tu hatî vê de gunda bîra te zarokiya te hat? Bîra min zarokiya min hat, bîra min şivaniya min hat, bîra min helizdirûna min hat, bîra min giyadirûna min hat. Bîra min karwanê min hat, sê roj em diçûyî heta pê dewar em diçûyî Sêrtê me barî dexl ji xwe re taniya. Îro tir tên here. Ema cadî ew zeman ji vî zemanî xweştir bî. Çimku însanetî hebî, miletê me hemî ser xwe ve xwe bî. Miletê me hemî çî elhamdulillah keyfa we hebî. Dawetikê we çêdibiya em 200 300 însan dikayî hev. Yê pas şerjê bikira, yê ez ê bêjim fêkî baniya, yê meywe baniya. Me hemîşka nav hev de wey biratî dixwara. Îro ez derênin bajara deweta xelkê dibi ya mirovê min xwe dibi te hewdî çûn duyûn salonkê. Çar zelam guhan hev di pîrek çûn nîvê însanê me noşe. Çira? Nizanin biçin wê dê. Ne erdê wa ye. Ev fihêt dikin, şerm dikin biçin yanê. Lê vê dê bi em dewara sora duwey pêncih dewar me dide hev em tişî pê bûkî kêfa. Me ji gundê başqe taniya. Me serê wê mehînê digirde pê me ne. Me bî ku xwe lê sa dike heta em behta wî ewa dewara dûra me. Berê te digota stran digota. Me stran digota me dawet digota me keyf henek dikira. Li bajara ne keyf heye ne henek heye. Ne dil heye. Ha pere heye hema pere tê çi jê bikî. Huzîr nîne. Huzîr tunîne. Huzîr tunîne. Kurê mû neyê mû ye. Tu wek binda têkiliyê mû hejî hev re namînî yanî hemî cida dibin ne? Binda ve pênc şeş sal em hatîn evenê heşt sal e gund ava bî em li gund zivirîne lê belê xanî sala ewil nehatin çêkirin çadira da man sala paşî di sê xanî çêkirin sala paştê welhasilê îro bûye 45 43 xanî. Ser xêrê bi îşila bibe milyona xanî. Heger bêne 700 xanî jî wê çêbin. Tu sax bî em spasiya te dikî tu bînî xêrê xweşî de Hecî Mihemed tu her hebî. Çavê min hatin xêr û silamet. Hûn ser çehva hatin. Xwedê yardimciyê hewe be Xwedê Teala hewe neşkîne. Sax bî. Hewe ser bêxe. Sax bî. Navê te bi xêr xwişka me? Bira navê xwe nabîj. Navê te çi bî? Navê min Xoxe. Dayika Xoxe, ka tu çawa nî tu baş î? Wela tu gelek sax bî. Wela em ji dorê te tirsin tu bixî çavê me de hûrî tu rokî û tu hêva bî û rê jî tang e em jî tu de rast nabî. Kezeba me ji dorê te diqetê. Hema tu tu dorê xwe nexî çavê me de. Tiştê welê tu Destê te sax be. Maşallah temaşevanên hêja nanê tayê xwişka xoxê çêkiye. Xwezî viya nasibê heve hemî temaşevanên hêja hûn bihata vê dê xwişka xoxê gundê Êlkentê ev nanê tanîrê germ û xweş heve bixwara. Tu her dem vî gundê dayî an tu ji derdî hatî vê dê? Na wallah ez Cizîrê hatî. Ez her nebatê hatî ma tu nizan tu min nas nakî. Ne Xwedê ne te devê xwe girtiye. Ez rebenê Xwedê wallah ez min tu nas nekirî. Tu ji Ernebatê heta vê dê ser çava xêr silamet hatî. Ji te re dî Xwedê. Wallah îsal jî em çûye Ernebatê vê zivistanê. Me wê dê bernameyekê çêkir. Lê îro jî me birê xwe de gundê Êlkentê. Tu ve çend sal e vê dê? Ev pênc heyvan dî de. Çend sal? Pênc heyv, nexwe tu nû hatiyî. Eyvallah. Hûn vê de her dem tu li vê de an hêdî Na la heme çî mala xwe. Heva pas aniye vê de hûn an hûn ji xwe hatine here? Eyvallah me heywanê xwe aniye. Yani heva ku em ê birê xwe bidî here kulê. Eyvallah. Qas kû de en hûn li here kulê an gund e? Vê di gund. Kan min neda televîzyon xewga xwe. Temaşevanê hêja xwişka Xoxê dibêje min nede televîzyonê. Xwedê hez dike gundî û cîran û temaşevan hemî ji xwişka Xoxê nas bike ji gundê Ernabatê hatiye vê dê ser çava xêr silamet. Ne ji xwe ew da tu her bixî çavê me da wî darê tu radikî û datî nikare tu tijîkî. Here bîja wayê hev xwe yê gund e. Ê de bila tu sax bî û xatirê te tu min xêrê xwe. Serseyê matî û neçe û şîv bixwe. Tu sax bî em ê Vê de ne mala Şêx Mîsê Biran e. Navê te bi xêr? Holî yê min ne tu tişt e, bela xwe ji min veke bext. Navê te ne tu tişt e. Heqet navê wê çi ye? Xuda ew jî xoxe. Ev xoxe û ev xoxe û binya gundê binya Herekolê bawer bike vê ci heqa xoxên vê de xweş in. Ev xoxên baxça de nîne. Wellahî xoxên ji vê de xweştir min nedîtinin. Biçe tu ji Ernabatê hatiye wan? Ez jî ji Ernabatê xwe. Xêr sira me tu ser çava hatî. Biçe tu çi bêriyê tu no çi bêriyê? Na xwe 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 derê şel çi bê ana çi bê. Tu çi îşê dikî malê? Ez hevîr û nan hatiye, ez şîva wa çêtiye, ez firavîna wa çêtiye. Ev nanê heta çêkir başqa te tiştî nekiye. Xwişka xwe xêr dit tu nav Hemîdê xiyê xwe. Ku te çi kiriye? Devêje dayê devêje. Lê ku bi cayê kezî xwe kuro pir bikin ne bila tu her hebî dayê kome tu min xêr xweşî da xatirê. Ez goyî te tu bela xweş mebe. Xatirê hewa. Min xêr xweş. Navê te bixêr. Navê min Helîm e ez qurban. Dayika Helîm tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê bere nede wî ser serê min hatî ser çavê min hatî Xwedê bere nede hewe û ji ummeta Muhammed Xwedê ji hewe razî be Xwedê emrê seleh û dirêj de hewe baş e. Xwedê Teala belayê nede Tu miletên însan o. Ne ne miletên hemî dinyayê Xwedê belayê nedike dayê. Amîn amîn amîn. Xwedê belayê nede miletên dinyayê heve bi tîmê dinyayê heve. Bêje halê te rewşa te çawa ne tu baş î? Halê min rewşa min edare ye baş e dibûre dinya dibûre. Her jî deh roj li heme çim mala xwe û. Tê biçî kû de? Ez li çim Edenê ez û keçika xwe. Tu zivistana çûyê de havîna tê here. Ey wallah wele ev buhayê. Dayê ne vê de jî xweş e mesela ma tu. Xweş e xweş e ez qurban dorkê min tunî mektebe sor e ji dorê min tunî mezin e dilop dike ne xweş e. Dayika min bawer bike ya en qedr û qîmet tu yî. Te meyteba girtî û te mala xwe danî di meytebê de û betûn e û ne dilop e û ne ax e û ne filan e. Vê zerbiya lê hatiye bonê wê. Ema cihê te xweş e. Maşallah em gelê te gerayên dayê. Maşallah baxçê te gelê xweş e. Te çîlek hene, xox hene, tirî heye, qeysî hene, hinar hene, gûz hene. Hemî tişt hene. Zeviyê hene ew li hene tirîn. Hemî qeysî ne û xox in û mêwin û çîlek in û. Ev raziya te çandiye wan? Wallah hemî ev qedor he zelamê me dorîne. Xwedê Teala cihê bixî cinet ne. Xwedê cihê te û dêwe bide cihê cinet înşallah. Wallah zelamê me hemî ev qedor dorîne ha. Ve çend sal e çûye rehmetê te? Wallah ve sê bihora. Ev bihora bûye siso bî. Ev bihora bûye siso. Ev bihora bûye siso bî ez xwe. Dema tu li vê raziyê de rûtinê dayika min. Bîra te tê yanî mejiyê te de, dilê te de, rojên berê tê bîra te. Ey wallah tê bîra min. Min te xweziya bişîma gund. Bila ez rê ve bişîma heta bikema gund. Ev gund û gund û biçûyî me betanî bida pişta xwe betanî min bira bişîma gund bez bî dinyayê. Kuçiyê me dema gund xirabî nav xwê de hatibî ew kuç min şûşt pê lîfî sabînê min kîne sapata cilê xwe re min dema min te serê min têşê min serê xwe vetaniye. Ew kuçê memleket. Ew kuçê ho hebe zeviyê henê bî ev xoniyê min ev koblê min e. Yanî ji xeletî va kuç hatibî. Ez nav xwê de bî me pê xwê de bîya seyî me pê hîlkê hatibî Zalanê me anî bî min ji rabî ser xwe ew kuç û şûşt pê lîfî û sabînê min kirim sapata cilo de me ji serê xwe vetaniyo. Erkem jî got qesîda me qesîda Erkem jî û bir û yê me yê dî bî ço sê ço sal û bî kir me duyê ke pê nehesam tê dijûn jî kirin û çû çû. Eywa. Kuçê xwe te wenda kir. Ey la kuçê me. Deh roj dî biçe Edene em ê ema neçe dayika me. Pêwîst nake tu biçî jî hema ser axa xwe be ne kuçê vê dê bibe metropola. Û ne here wê de hema her dem vê de vede. Ez misara nexweşê me nika xwe xweyî kem hev keçika hene ji bo hev kem xwe veylekî ye. Ew ji der li hem biçî. Da roj ez ê biçim xwe dihasî. Debla Xwedê Teala silametiyê bide dayika me, tu bibînî xêr û xweşî de dayika helî. Min biçî, ser serê min biçî, ser çavê min biçî. Hîn xêr û silamet ser serê min biçî heta here hatî kuj kî. Sax bê spasiya te. Em Cizîra Botan hatine û hevalê min jî ji Amedê hatine. Der ser çavê min hatiye xêr û silamet hîn hev. Sax bê spas. Berî temaşevanên hêja em dengê botan îro me birê xwe de navça Xisxê gundê Êlkentê binya Herekûla Mîran. Pişt me jî çirav e. Çend nêrîn û gotinê dayik û xwişk û birayên xwe me standin û îşiv jî bî şêv me got çend nêrînên birayên xwe me bisînî me bername xwedî bî şêv jî û mamê Salih û em te dest pê bikî û tu çawan î tu baş î gundê Êlken de ve çend sal e tu jiyan dikî? Elhamdulillah şikir Xwedê baş im. Siheta me îro xweş e lê dilê me nexweş e. Belê rast. Dilê me çima nexweş e? Em em ne guhêncilê me xanî çêkirine jî lê em ne guhêncilê. Em bêjin belkî îş yankî xirab bibe. Ji hatiye mesele ye bila xulam. Ez ê ewil duakî bikim hûn hemî bêjin amîn. Belê. Xwedayê alemê vê xwînê bisekinîne, heta ev xwîn nesekîne ser dilê keskî nerihet e. Ne yê me û ne yê keskî jî. Dema Xwedê Teala qewm û qewm însan çêkirîn, Kurd çêkirin, Tirk çêkirin, Ereb çêkirin, Laz çêkirin, Çerkez çêkirin, her keskî mafê wî dayê, yê me jî got ev jî yê hewa ye jî. Dinya heva eşît e. Dema ezmanê her keskî ayrı ayrı çêkir. Jiyana wê ayrı ayrı çêkir. Vêca îro jiyana me ezmanê me destê me de tune. We ya ne we? Belê rast e. Vêca ez behsa gundîtayê bikim wek mesela mewlîdê gotî min hebin 300,000 ezman û dev yek demê xafil nebin roj û şev sed qiyamet rabin hêj netemam. Xwedê nika basa tenga gundiyê xwe bikin. Ya kî dîtî? Çunkî me dît me em xwe heywan bî ewadî bî hingê dinya me xweş bî. Piştî vê qisetê îro me xanî çêkir bijî em ne yanî sabit em bijî em ê tê de bêle. Xwedê em nizanî. Piştî vê qisetê mafê me ji xelkê ji destê me girtiye. Ezmanê me yasax kiriye. Vê jî em ricayê ji Xwedê dikîn. Xwedê Teala vê xwînê bisekinîne, edaletkî bêxtê, vê nexweşiya henêşna bi cemî dinyayê ji derê xe. Miletê me, xelqê me jî mafê bedalê dayê Xwedê winda neke. Tu sax bî, tu her hebî spasiya te dike, tu gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja îro em hatî Êlkendê jî. Êlkendê de em tînin ziman yekemîn dengbîj, hunermend, deng û rengê xwe Şêx Mîrza Êlkendî tê naskirin. Wey mesele Salihê Şirnexî, wey Cemalê Mihê, wey Mehme Arifê Cizîrî, pêca îşev şêv dirêj û şêv xweş birayê me Şêx Mîz mêvanê me ye û tu ser çava, tu xêr û silamet em gel spasiya te dikî ev îro ked û xebatên te kî te em anî vê dê. Belê ez dengbêj Şêx Mîsê Êrikendî ji Amedê û ji Cizîrê hewa xwe îza dîtî gav û gav ser serê me û ser çavê me hîn hatî em dibêjin hîn xêr hatî bi gundê Êrikend. Tu sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Ez jî êkîş gundê Êrikendê dengbêjikî yê Êrikend hem dawetê xwe da hem deng û hunera xwe da çanda xwe da ê em jî ber miletê xwe sekinîne û erdê bivên em dikarî biçî wê dê û û tedî bi jîn û jiyanekî xweş re em derbas bikî. Derdê me jî ew e. Tedî li ser gundîtahiyê zaten hevala anî ziman. Zemanê berê te dî helbete ne pas hebî, dewar hebîn, helis hebî, çilo hebî, gûnî hebîn, îşê giyadirîn hebîn, dexl û dan hebî, gaw û cuhd hebîn, her tişt di nav vî miletê de îcad bî. Yanî ew îmkanê îro terektor û tişt tune bîn, mecbûr bîn bi milê xwe, bi destê xwe, bi tavirê xwe bikin. Li wê dê ev jîn û jiyana îro hatiye heta hire em bêjî ji beriya 20 sala 25 sala gundê me hingê ava bî îro xirab bî çû şehra dîsa hêdî hêdî zivirîn berê xwe li din memleketê xwe gundê xwe li serê wê em dixwazî jîn û jiyanek ya însanên me yên ketîn metrepola da bên ser erdê xwe jîn û jiyanê bikin. Seraliyê qurbayên berfî barî li bêle başiyê wê Lê lêlva bilinda Ey hele de barî ne barî Rabbê alemê xirab bike li min winda kir dewsa mîratê gundan. Eylê xwazi kaş xêra xwe dera ji bare keremê mîrê mîra raş wê varê paş de bibiya me haval û hûgirê melekê mewtê. Qene heye weze ji xwe ra têr bigeram Eylê heye li bin serê mêrê gewra hewan û rinda wey can. Ah dera be cana min wey canê wê heyla ne qutê ne bilindê gir û verê spehiyê bi tevda rih û canê. Dera be serê min xulamê dilê min heyranê belê kîkan û ji milanê mergê teresê gundî cîrana bibi qurbanê. Eylê hê de belê rad Mûsaniyê cana min xweştin ji qerekeşiyê rewanê qerekeşiyê domesxanê meleyê mizgeftanê feqê li medresanê şekirê qil û qil wê li ser dikanê. Naha wele ji sohbeta jina şahê vê Îranê têna bim ji mijîlahî û xeberdanê. Ez ê hê ji wê varî paş da Eylê hê ji weşqê cana xwe lamê bidim ber gezan û maşço yo yo enê wey canê. Tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî. Saxtir her hebî çavê min î ku ev xizmeta hewa Şwêdê hîn hatiye heta here bi ningê xwe, bi zihniyeta xwe, bi gav û qedemê xwe li ser serê me û ser çavê me hîn hatî gundê me. Wele tişta ku hewa ji me xwestiye ez bijîm îşela me jî anî cih. Ez bawer im hîn jî ji me memnûn bûye, em gelî ji hewe memnûn î. Tu her hebî spasiya te dikim. Saxtir he. Belê temaşevanên hêja em gundê Êlkentê girêdayê Xisxêrê bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşe rojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, bajarê diyê ci de dîsa em pîşberê hene silom û rêş hero xatirê hewe.